Îroke jî em hane gundê Tiloran girêdarê Geverê ye. Gundê gundekî Geverê ye. Nêzîkê Çiyayê Spîrêzê ye. Ez û hevalê xwe çiyager Birêz Îskender Qehreman em Çiyayê Spîrêzê em ê ewro bigerin ka çi cure pancar heye, çi rêvas hene em ê wan binasin. Rêberê me, çiyagerê me Îskender Qehreman gel me ye. Birêz merheba. Merheba, xêr hatin. Spas. Em hatin bo Çiyayê Spîrêz. Me gelek gulê xweşik dîtin, tiştê cin dîtin. Belê. E, pîçekî behsa guldexwînan bike, guldexwîn kî derê çêdibin û em çawan bere xwe bidene guldexwînan. Belê. Wekî te ji goti te gotê guldexwîn. Belê. Esil navê gulnexwîn e. Belê hindek dibêjinê guldexwîn. Hinde tirkî dibêjinê ters lale. Yanî cir cir nawan dane se. Belê wekî ez pê dizanim navê gulnexwîn e. Herêma Hekarya çêbît. Hekarya kî ye? Kî ye? Hekarya tenê wekî pê dizanin Colemêrg nîne helbet. Hekarya manoyê berê Osmaniyan jî girêdayî Osmaniyan jî bûye wextekê pêşwanê wan jî girêdayî Hekarya bû. Te Başkalan e, Dihok e, Zaxo e, Şemzîna e, Çelê ye, heta Urmiyê ye, heta Westana yanê Gewaşa Wanê ye. Mirgewer e, Tirgewer e. Tirgewer e, ev derene heme Hekarya ne. Hekarya navê xwe dibêjin eşîreke Ereban hatiye lê ji wê yekê hindek dibêjin nexî navê xwe Aryan vegirt Hek Arî yanî axa Aryan dibêjin belê em nizanin kanê ilmî kîşk rast e yanî ez hez dikim wê bêjim Hekarî îro tenê ew Culemêrg nîne Hekarî ew herême hemî ye Gulnixwîn jî giyayeke guleke wê derê hindek jî dibêjinê helal. Hindek jî dibêjinê helal, helal, helal e. Newê helal e. Belê weke ez dibêjim newê gul nexwîn e, ser nişîwe yanî nexwîn bûye. Asûrî jî dibêjinê bûka digirîtin yanî Ağlayan gelîn. Ağlayan gelîn yanî tirkî jî dibêjinê asûrî dibêjinê de. Kurd dibêjinê gul nexwîn. Belê. Mamoste. Belê. Devara Colemêrgê yanê li Wanê jî hindek em dibêjin komele, dernek an şerîke yanî şîrket an jî dikandar ew bi xwe kirine sembol. Hindek jî bajêr, hindek bajêr jî vêrê berine kirine sembol. Ev e bes ya kî derê ye? Kî derê derdikevit, kî derê çêbît? Wekî Tirkî dibêjin ana wetanê wê kî der e? Sihet xweş, wekî te gote wala heta Holanda jî he çû e. Heta dewletê qedexe kiriye nehe çirpandinoyê yanî anku kirinoyê derêxistinoyê qedexe ye. Tu yek libekê bike 80,000 paxnot û 80,000 lîrayê tirka tu ciza didey. Yanî çirpandina wê qedexe ye. Qedexe ye. Dewletê jî qedexe kiriye. Belê mixabin miletê me tê zerer diket. Êkê dibe ser zîreta diçîne belkî manayê wê hebî. Çimkî bo wan pîroz e, bo herêmê pîroz e. Ew belê ema hindî hin bişîn nehêlin biçirpînin. Delaliya lêre ye, pîroziya lêre ye. Bo herêmê jî manayeke zor mezin lê diçitin. Se girêdayê kî lê ye te gote ana wetanê yanî cih û meskeneyê kî dere kî lê ye wekî me gote Hekarya ye. Ew e giyayeke endemîk e. Yanî zimanê ilmî dibêjinê endemîk. Manayê çi ye? Manayê wê cihê dî naçê bît. Tenê girêdayî lê ye. Îcar tenê ew e nîne. Tenê gulnexwîn nîne, gelek giyayê di jî hene lêre endemîk in, cihê dî naçî min. Wekî pê dizanin însanê lêre jî, mirovê lêre jî debara, gelek debara xwe însanê me yê ne ku yê feqîr, hema yê dewlemend jî. Ew e bûye çandek, bûye ferhengek, bûye kulturek. Debara xwe jî pê dikin, xwe jî pê xwe dan dikin. Here çarşiya Gewerê ser dezgehan gelek çêşît pincar hene. Belê ema mixabin nezanî dikin, binwe dikin, zererê didenê. Hindî dike ana masewê delaliyê tu lêre dirêxînî bibey çi mana wê heye? Ewe lêre cindiye. Cih tişt cihê xwe de gul cihê xwe de cindiye delal e. Belê çi banga te heye bo pancarçinan an ku welatiyek bête vêrê wane bibînî çi banga te bi wan heye? Banga min gaz ewa min gazinda min jî ew e yanî binda nedirêxînin piyazayê nedirêxînin hejê bikin. Tiştê mirov hejê bike hejêkirina dûr we cindiye. Gel min girt Qetand, çirpand, bin we dirêxist zerer dawê, ew hejêkirin e, ew e hezkirin nîne, ew e kuştin e. Ya dûr we hejê bikin, ew çend cindî ye, yanî Em bêhneke xweş tê. Yanî delaliya ew e, em hon bona wê derê çol bo, heme ax bo, toz bo, ew ne lêre çi nebûn. Çi delaliyê wê hene. Lazim e pê xwedan bin, nehêlin dirêxînin, nehêlin çirpînin, dûr we hejê bikin. Baş e. Mamoste niha vê gavê bajarên mezin ew ê me temaşe dikin. Vê cografyayê dibînin. Vê oksîjenê, vê ciwaniyê tabî nagihene wê rê. Yê hesken bêne wê rê, vê oksîjenê pir girin. Tu bi wan çi dibêje? Çawan bêne wê rê? Wekî te jî gote ez rêber im, rêberî çiyagerî me. Banga me çi gav hesken bila bên em ê wan bigerînin. Ser serê me, ser çiyayê me ji cihê wan heye. Belê şertek me heye, şert mercek me heye. Kerema xwe zererê nedene xezoyê, zererê nedene gulçiçekî me. Binida nedirêxîn neben. Heke hem biken jî biken, î xwarinê biken, benê binida nedirêxîn. Ew ê hez ket jî bêjît bila bên em emrê wan dane, cihê wan jî ser serê me, ser çavê me heye. Wekî tu dizanî herêma Gewerê, herêma Hekarya bo mêwandariyê jî nav û deng in. Baş, spasiya te tê. Ses selam saç. Em dên hejî lal biçin, rêwasan jî bikin. Em dên pincar jî nîşa te bidin. Kanê wê wê herêmê çi pincar heye? Siya bûye, mendê ye, ka çawan têne kirin, çi ye? Em dê wan jî niha ser rêya xwe bibînin. Baş e. Gelî temaşevanên hêja, niha gel mamoste Îskender Qehreman, çiyagerê me, em ê çiya çiya bigerîn. Bin çiyayê Spîrêzê heta hudûdê Îranê em dê biçin kanê em dê Kîwarkan, Mendê, Karê, Çorîn kanê heye çêbîne ne çêbîne em ê bibînin. Belê giyoyê dê ser ketiye. Dê re ba. Baş e. Tesla'yla bölgede Gulnixwîn diyorlar. Yani baş aşağı dönmüş e, anlamında Hakkariya bölgesine özgün bir çiçek. Çeşitli rivayetlerde e, anılıyor. Mesela Asurilerde ağlayan genil, gelin deniliyormuş. E, Kürtlerde bölge halkında Gulnixwîn diyorlar. Yani baş aşağı. E, bazıları da helal diyor. Hakkariya bölgesi dediğimiz tabi bugünkü Hakkari değil. Yani Zaho'yu, Başkale, Şemdinli'yi, Van'ın bir kısmını, Gevaş'ı, Urmiye'nin e, batısını kapsayan bölgeye Hakkariya denildi. Osmanlı bölgesinde de Hakkariya deniliyordu. Kimisi e, bir Arap aşiretinden ismini aldığını söylüyor. Kimisi işte Arilerin e, Arilerden aldığını söylüyor. Bu bölgeye özgün bir lala çeşitli e, yani çeşitli derken az az kalır. Bir sürü bir e, birçok e, yörenin türküsünde, efsanesinde, e, olaylarında anlatılır e, bu e, ters lale. Çok önemli. Yani bölgeyi sembolize eden bir e, bitki. Dikkat ederseniz e, şehirlerimizin çarşılarına gittiğimiz zaman gittiğiniz zaman hemen her lehvada ters lalenin ismi vardır. Logosunda lale vardır. Ters lale. Önemli bir bitki, güzel bir bitki. Soğanı ilaç olarak kullanılıyor. Şimdi e, kanunlarca yasaklanmış koparılması ya bence iyi karar. E, hem yani eskiden buraya geldiğin zaman hepsi ters laleyle, buranın hepsi ters laleyle dolu taşıyordu ama şimdi tek tük bulabiliyoruz. Bu insanlarımıza da bölge halkımıza da çağrıda bulunuyoruz. Koparmayın, koparılmasına da izin vermeyin. Zaten cezası var. Em niha hatine rêwasan. Rêwas wekî hin zanin giweke xwarinê ye. Miletê te wane berev diket dibet firoştin hindek firoşin. Masrafê malê xwe diket, debara xwe ser diket. Rêwas giwekî gelek xweş e. Îca dibêjin jî hindek dibêjin yanî min çi ji doktora ilmî gulê nebiye belê ema dibêjin bo Nesaxiya şekirê, nexweşiya şekirê gelek baş e. Nesaxiya şekirê xilas diketin. Êca êcar binê wê. Binê wê gelek baş e dibêjin. Heta min gulê biye dibêjin bo kanserê jî baş e. Belê em nizanin. Yani ilmî me çi lêkolîn ser nekin em nizanin. Miletê me tê te berav diket pencar pencar nîne tiştê xwarinê ye. Pencar hişt dikin dikene no rizqi de dikene rizq ema ew nabite rizq. Ew dixwin wekî wekî mûzî wekî fêqiyekî. Tê te xwarin. Tama tirş şirîn e. Rêwasa baş ya nerm e. Ya şirîniye. Rêya salê re jî ya spîrêz jî gelek xweş e. Hem şirîn e hem tirş e belê zêdetir şirîn e. Lazim e pêş nanê de mirov nexetin. Tu pêş nanê de bihay zêde asît tê de mirov aciz diket. Mirov dê bikuşit. Gel te nan xwar tu çend bixe te aciz naket. Vîrusan bakteriyan hemiya dikujît. Asîtayê zêde ye. Wekî me gotin milet têtin dibe torba torba diket. Bo piçikê xwe dibet, bo zarokê xwe dibet. Hinde jî difiroşin. Yani parek cindî tê de he. Ew zîrek bitin mesela belkî roja û kewte hezar paxûn da. Ez me hinde kiriye nîv torba. Em ê bo destê piçikan ben, bo mal biben. Belkî çewê deh malan rêya me bidin. Oho, ne güzel bir mantar. İşte bu mantar 5 kilo et değerinde, kuzu eti hem de. Şimdi zarar vermeden aşağıdan kesme, keselim. Kökü kalsın ki sonradan tekrar olsun. Mesela gelenler dipten çıkar, kökten çıkarıyorlar. Seneye işte tekrar yetişmiyor. Oho! Şiva me jî derkest da şiveke xweş gewarka çiyayê spîrêzê. Bêje îşeke şiva me goştê berxan xweştir e. Şiva me jî ser derket. Key keyfa me ye. Gewarka çiyayê spîrêzê, spîrêzê tilo dest kê dikevit ma. Easier.